Meseleyê Seyran wek me da xuyanîkirin doh jî ew çalakîk hat lidarxistin bi alîkariya Yekîtiya Xwendevanên û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava ew pêşengehek fotografîk lidarxistin bi navê li ser penaberiyê bû yan jî koçberiyê bi navê Em koçber nabin. Ji bo ku em zanyariyên bêhtir li ser vê pêşengehê nas bikin bi me re ye li ser telîfonê birêz Serdar weke endamekî ji endamê komîta çalakiya ya ku Yekîtiya Xwendevanên û Ciwanên Demokratîk ê Kurdistanê pê vira bûne. Siba te bi xêr Serdar. Siba te bi xêr mamoste Neda. Serçavan çawa ne? Tu sax bê, tu baş bê. Wala tu sax bi Rebî. Birêz Serdar ez dixwazim tu bêhtir ji me re biaxive li ser vê pêşengehê. Tamam. Belê. Pêşengeh roja înê bû. Sihê meha diha. Belê. Ser Ser du fetrata me danî bû ji saet deh heya 12 û ji du heya çar. Ev pêşingeha yanî îbare ji sûretê sûretê fotografî bûn me dabûn hev û me erd kirin. Belê. Abyed û eswed bûn yanî sûretê adî ne milewin bûn. Her wiha me filmekî wesaiqî jî me anîbû. Ew jî ji bo bêhtir kesê ku werê hazir bibê nêzîkî êş û nexweşiya Koçbera bê û zehmetiyê ku bi rê dibînin heta ku digihine koçberiyê. Belê. Û me darek jî anîbû, şema me pê ve elqandibûn. Kesê ku hat ew jî mêhvan dihatin şema pê dixistin, me jêr navê kiribû Dara Welat. Belê. No ez ê di welatê xwe dimênim, ez koçber nabim, ez ê şemeke di welatê xwe de pêxim, têra ku ez derkevim ji derve. Û her wiha me caw jî eliqandibû, kesê ku dihat weke nerîna xwe ser koçberiyê didanî. Û gelek mehvan hazir bûn ji rêxistinê siyasî û yê civaka sivîl û alavê ragihandinê. Ew jî li vê dê hazir bûn û întîbake baş xwestin. Yanî alemê me xwestin û bêhtir marada me em wê tefkîra wê ramana di serê alemê de bixeyrênin û welatê min nexweş e û ez ê derkevim derve. Belê ji xwe em dixwazin bêhtir ji ser vê biaxivin birêz Serdar. Çima we bi taybet navê vê pêşengehê kir em wek ku dibêjin em koçber nabin? Bi rastî mamosteyê me me wextê me ev nevelê kir ji ber ku êm em dibînin welat mala me ya mezin e. Kes mala xwe nadê kesî û jê dernakeve. Ji bo wilo me navê kire koçber nabim yanî kesê ku karibê Min ji welatê min derxê mana tu karê min ji mala min jî derxê. Ji bo wilo ji dêla ku ji welatê xwe baz bidim ez ê bihawlim tiştkî bikim. Ez bixeyrênim yanî weda tê de wextê nexweş bêm ho hawlêne bixeyrênim ho ji mala xwe ti cara baz nade. Çiqa zehmetî hebin jî yê me dibê çiqa welat yanî zehmetî tê de hebê bes dibînim xweştir e ji koçberiyê û ji penaberiyê û goterê Xwe koçber bê li cem alemê yanî. Belê rast. Ji bo wilo me navê nakê kir ez koçber nabim û em bi vê maredê rabûn. Belê saeta we xweş. Birêz Serdar ez dixwazim tu bêhtir ji me re bide xuyanîkirin ku ev wêneyên hatin erdkirin ew bi taybet li ser Kurda bû yan jî bi tevahî bû? Na na bêhtir ser xelkê me yê Rojava wana bûn kesê ku koçber dibê bêhtir ser yê Kurda bûn. Belê. Û heta fîlmê Wesaqî jî me bêhtir ser wan nake yanî û ser koçberê me yê tewaniyê Rojavayê Kurdistanê bî me ino me di Rojavayê Kurdistanê de çêkiriya me bêhtir me ser wan nake yanî yanî bi rastî wextê em geran û me didane hevdû gelek derketin evê Lîbî kesê muhacirê ji Lîbya çin ji Misrê çin ew nake ji biniyê me ew na neanîn bes yê kesê xelkê Rojavayê Kurdistanê me ew wêneyê wa tenê anîn. Belê. Birêz Serdar, ev wêneyên ku hatin erdkirin ew bi taybet ê kesên wek dibêjin wêneker bûn yan jî na we dabûn hev ev wêne? Me dabûn hev dû li ser înternetê me me dan hev û me cehz kirin û film jî film meqataya vîdeo û meqtaa vîdeo wextê Alan ew ku zaroka ji Kobanê ew meqa vîdeo xtê wî dibînin û ew nake jî me tevlî wê nake kiribû. Belê. Yanî wê nebûn û meqatayê vîdeo bûn yê koçbera bûn. Ew na hemû me tevlî hev kiribû me kiribû filmê wesaiqî. Belê. Û rastî gelek întîbake baş da alemê û bêhtir ew dara ku me eliqandî û mû pê dixistin û ew gotinê ku ser Wî qumaşîna didanîn bi dîwar ve me aliqand bû her yekî dihat îbarek didanî ser koçberiyê û ser welat û di bin navê xwe de diweqand jî. Yanî gelek hatin hazir bûn û gelekî kêfpêx kêfxweş bûn yanî dîtin tiştekî baş e û ya me pêşî ewel û talî me dixwest ino ji alemê re bidine xuyakirin ino koçberî nabê hel. Ji vî welatê me re. Yanî wextê em di welatê xwe de bin, lazim e em bihewlênin. Gotinek erebî heye dê fil etmetî la tel'anu zalam bel hawil en tuş'ila şem'a. Belê rast. Ji bo li wextê welatê me û nexweş bi gerek e tu bihewlên tu xweş bikê ne tu jê baz dî. Birêz Serdar çi gotinê herî wilo bala te kişand ku li ser wî we got te got ser wî qimaşî yan jî wê paçikê ku we danîbûn dinîvisandin xelkê? Bi xwedê gelka îbara yanî gelek hebûn xweş bûn lê Bihtir ya mamoste Şiyar Îsa wînakê danîbû, danîbû welat rûmeta ji dev rûmeta xwe neberda. Bihtir ev nakê yanî bihtir bala min kişand yanî. Û felen jî wilo welat rûmeta û gerek min ji dev rûmeta xwe neberdê. Belê rast e. Belê birêz Serdar tu dixwazî tişkî zêde bike dibêje? Na ez dixwazim bes spasiya we bikim û ez bi hêvî me ku miletê me bes koçber bibê û em bihawilin stê xwe bidin hev û em karibin Welatê xwe xweş bikin, em weke wa dewletê ku em lê koçber dibin, em welatê xwe jî weke wana lê bikin. Belê Serdar, hêviya me jî ew e. Saeta we xweş, hêviya serkeftinê ji we dixwazim. Sax bê, spas. Spas, ser çav. Belê guhdarê me, koşeya me yî di dua dirêzê de û konferansa şaxê Dirbespiyê ya Yekîtiya Nivîskarên Kurdistanê Li Sûrî hat lidarxistin roja şemî 31 meha deha û bi alîkariya yan jî bi amadekirina Luqman Yûsif wek cîgerekê ji Seroka Yekîtiya Nivîskar. Belê guhdarê me koşeya çalakiya bi dawî hat em hêvîna gor gor dilê we be.